Bi sedan gencên Duhokê ne bi omêdeka biçîk ve qesta pêşangehên delîvênkarî dikin û CV'yên xwe radestî kompanya û rêkxirawa dikin. Rêkxerên vê çalakiyê dibêjin, genc bêhîvî bûyne û pêtiviyê hikûmet bihête ser xet. Û eger hikûmet neşê derçûyên zanko û peymangeha bidamezrînît, pêtiviyê kertê taybet pês bixît, da ku gencên me berev derveyê welatî koç nekin. Û ev samanê mezin ji destê me neçît. Em wek Senterê Feydiyê Rewşenbîrî bi hevkarî digel Rêxirawa VOP, Kompaniya Rezwan û palpiştiya UNICEF û palpiştiya Hikûmeta Hollandî rabûn li danana vî konferansî. Ev rûke li vêrê kompaniya me yê tên hazir in bo peydakirina delîvên karî ne. Kompaniyê gelek baş in parêzgeha Duhokê de li ser mistewayê parêzgeha Duhokê. Me her wisa rêxirawê NGO hene. Ku dê palpiştiya gencê me ken, palpiştiya derçûyê me yê kolîja ken, palpiştiya wî wan genca ken ev ê delîvê karî dest neketî ku bişên ev rike bihêne vêrê CV'yê xwe teqdîm bikin. Em mehalê dikin ku çi munezemat bin çi şerîkat bin lê bigerîn gel wana firseteka karî bo gencan. Tiştê hemî dizanin ku nisiba betaliyê li vêre ya zêde ye, nav genca ya zêde ye, li ber hindê berê we de ye ku derkevine ji derve ya ji wan ve hel e li wêrê ew xwe ne hel e wesa. Ji tiştê ev mearidê wisa ez bînim gelekê têne kirin ne bes me ya kirî hindek munezematê tî jê dikin. Ez nabêjim dê firsê yanî em dê şên bêkariyê çareser bikin bes dê şên bêjim ku nisbeka biçîk yanî dê lê geriyên ku çar bîne sebebê biçîk bû çareseriyê. Ji layê xwe ve derçûyên zanko û peymangeha dibêjin, sereray lawaziya kertê taybet, lê digel hindê jî waztekarî di dabînkirina delîvên karî de li vî kertî tête kirin. Her wesa ji egerê bac û risûmatên zor, genç neşêt çi karên azad jî biket. Delîvê karî gelekî dike min taybetî li Duhokê ne wekî parêzgeha Erbîlê Silêmaniyê delîvê karî li Duhokê de zor zor kêm in. Geleka kêm bûye vî car ji ber hindê cihêlê me pêhîvî bîn. Gelek car dibî tu bişo nake bê bi xwedê manê wastayî ye. Vê di wastane bî te neşîm şol kem. Vê di hikûmetê de harîkar bîtin çekê zarîba kêm ketin harîkar bît gel hewlatiyan da Şer şolê te hever her du kop rêve biçitin. Ew jî wek ez dibînim xwediyeke te kesek nebî tu wastek tiştek gelek zehmet e tu te yanî biçiye digel munazameyekî an şerîkekê gelek û zehmet e nike û wek bênê xibra û tiştek ew jî bi xwedî wekî hingî nemaye gelek zehmet e yanî kêm kêm cihê te vî şûlê qebîl dikin bes gelek zehmet e yanî bi kes hez kem ez îtîmada xwe kime ser xwe ez şûl kem bi xwe û ez texerij bûyî ekîd yanî zehmet e bû cihê tavê de çît. Min zehmet e birê divê ez biçim şûl kem, xwe kewin kem yanî wek kesek ez îtîmad bikim ser xwe gelek xweştir e biçim bime bargiraniyek ser mala xwe. Ji sala 2013 were hikûmeta herêmê damezrandin ragirtiye û kertê taybet jî ji layê partên desthilatdar ve hatiye qorixkirin û delîvên karî bo gencên vî welatî û derçûyên zankoyê li kompaniyên hizbî bi dest nakevin û genc neçar bûyne berev ji derveyê welatî birevin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.